Silav, êvar baş, hevalno, Kak Şar Oramar ji Kurdistanê vegeriya, hem çû Rojavayê Kurdistanê û hem jî çû Başûrê Kurdistanê, niha vegeriyaye. Germa germî em jê bipirsin ka çi dîtiye, çi nedîtiye, rewşa herêmê çawa ye, çavdêriyê wî çi ne, Kek Şar Oramar bi xêr hatî. Gelek spas Bedran, êvar baş bo te û bo temaşevana. Gelek keyfxweş im ku piştî demeke dirêj li gel we da me û xizmet da me bo bersiva pisyarên te û ew kesên ku li me temaşa dikin. Em me sefereke xweş kir, revîngeke dewlemend me kir tevî çend hevala li li Kurdistanê em bûn grûpek, komek û di wê rewşa taybetî de me berê xwe da Rojavayê Kurdistanê, beşa herî biçûk lê di aliyê siyasî û manewî de îro beşa herî mezin û giring ku tê de li ser erdê gelek muadileyên siyasî, gelek pîvanên siyasî hatin guherandin û ew bendewariyên ku dagîrkera hebûn, dostarên paşverotiyê hebûn, alîgirên antîdemokrasiyê yanî dixwastin hindek tişta bi ser Kurda de bisapînin û ew statu nemîne. Ew cî ma û ez ê dirêjaya van çend deqaya de hinek çavdêriyê xwe bi we re û bi temaşewana re parve bikim. Destê te sax bin ku tu yekemîn kesî piştî vegera Ewropa min dikey mêvanê xwe. Mala te ava. Bi xêr hatî. Hûn pêşî çûn Başûrê Kurdistanê ne? Hûn çend roj li Başûr man, paşê hûn çûn Rojava. Wisa tê bîra min. Belê em berê te dît dawetiyeke me hebû ji hêla statuya Rojavayê Kurdistanê û General Mezlûm Ebdî û Zanîngeha Qamîşlo û ya Hesekê û ya Kobanî li ser wê proja me disekinîn ew jî 80 saliya damezrandina Komara Kurdistanê bû. Hevçax bi salroja damezrandina Komara Kurdistanê re Hêriş hatine ser Rojavayê Kurdistanê, şerekî giran li dijî destkeftê me wê derê dest pê kirin. Encamê de em çûyn û em demekê li başûr mayn û em ne li erdê bûn ne li esmana. Lê em got me got em her çûyne, em gereke derbasî Rojavayê Kurdistanê bûn. Îsrara me, daxwaza me, heza me geha encamê. We eva di halekê de bû ku gelek kesa digotin neçin, agirê xûn dibare, şer e, rewşa xelkê gelek xirab e, şepirzeyeke mezin heye, rê tune ne, Tirk li ser sinûrê Sêmalka dikarin ku zarbeyekê li we bidin, hûn têne naskirin, lê me got çi dibe bila bibe, giring ew e ku di vê rewşa giran de Em biçîn li kêleka miletê xwe bîn demekê eger bi gotinekê jî be, bi axiftinekê jî be, bi simînarekê jî be, bi seredanekê jî be, bi çi dibêjin yanî mizgîniyekê jî be, em jî ne li wan ezîztirîn, em jî ne li wan mezintirîn, em ji canê me ne ji canê wan giranbihatir e û Xwedê xêra hindek kesên gelek ezîz binivîse ku bi peywendiyên ku me hebûn bi taybetî hindek kesên ku min ji nêz ve nas dikirin di warê teknîkî de û di wara izna derbasbûna ji Sêmalka di vî aliyê başûr û aliyê rojava de ew mirovên hêja bûne hevkarên me û dema vegerê de jî bi rastî çi ji destê wan hat bo me kirin û bi qedr û qîmeteke mezin jî her du aliya pêşwaziya me kirin, bi taybetî Rojava ji santîmetra yekê ya axa Rojava heta Hesekê û Gundewar û ciyên din em rastî pêşwaziyeke wisa germ û tije zanîn û tije moral û hêz û hez hatîn ku Nikarim bi di axiftinekê de di demeke wiha kurt de wê bo temaşevanên we îzah bikem Bedran. Kak Şer wextê tu çûyî Başûrê Kurdistanê wê derê serhildanê dest pê kiribû yan piştî serhildanê hûn çûn? Serhildanê dema ku em li wir bûn hêdî hêdî dest pê kir. We ew serhildan eger mexseda te te du aliyên sinûr be. Zaten li Rojava serhildan û berxwedan. Rojan hebû. Ew 3-4 rojan ji her çar perçeyên Kurdistanê însan rabûn ser piya ya. Wextê ku Mazlûm Abdî ji Şamê vegeriya, ez bawer dikim çendê me hêbû. Wextê ji Şamê vegeriya derî lê xist, got ez diçim bi şerefa xwe dimirim. Hema piştî wî serhildanê dest pê kir. Belê ew bêjim bawerim bîstê mehê bû û li wê derê xelkê Rojavayê Kurdistanê karek kirin ku ew plan û projeyên ku dewleta Tirkiye ku mimarê vê van hêrişane bû di dema ku Serok Barzanî û General Mezlûm Ebdî û heyetê pê re di halê muzakirê de bûn li gel Barak û li gel ew heyeta dewleta Şamê. Ewane xwestin li ser masê muzakirê hêrişê bikene ser destkeftê Kurdan. Hal bike ewe di rewşekê de bû ku hêzên Kurda û dewleta Şamê bi çavdêriya Barzanî û Barak û Colanî qirar dabûn ku ji herêmên Dêr Hafir û ew aliyê din yê rojavayê Firatê derbasî vî alî bibin. Lê wan di hêrişê de pêşdestî kir bo ku Kurda li hemberî emelekê encambûyî qirar biden û biryar jî ew bû ku di 72 saeta de piştî ew rûniştina li Feransê di navbera Colanî û Fransa û Îsraîlê de çêbû, hemû herêmên di bin desthilata Kurda de bigirine bin kontrola xwe. Lê bi şerê ku şervanên qehreman, gerîlayên fedakar, keçên çeleng di eniya şer de dane diyarkirin, ew miadile pê têk çûn. Ew ew pîvanê ku wan amadekarî bo kiribûn, ew projeya ku di serê wan de bû ku heta Sêmalka û heta Dêrika Hemko bên û li wê derê jî hêdî hêdî bibine sedema têkdana asayîş û ji hêlê rakirina desthilata Başûrê Kurdistanê hemû têk çûn. Ji wê giringtir ew şerê giran bû sebeb ku ew nekaribin yek santîmetr jî nêzîkî axa Rojavayê Kurdistanê bibin. Ji hêla din jî dema wisa çêbû, îca seferberiyek ji hêla Mezlûm Ebdî û Rêveberiya Xweser hate îlankirin, hemû xelk rabû ser piya. Li hêla din jî li Başûrê Kurdistanê bi pêşengiya Barzanî û Bavêl Talibanî û partî û hereketên din yên Başûrê Kurdistanê dest pê kir û xelkê di diwarê xwenîşandana de û diwarê hemkariyên madî de karek kirin ku vê carê morala Kurdên Rojavayê Kurdistanê bibe hizar û pê hesiyan ku bi vê serhildanê pê hesiyan ku destkeftê wan wisa giranbiha bûne ku li pey yanî li ber destê wan ew bi vê girîngiyê nehesiyane. Ji hêla din jî Kurdên diasporayê jî li Almanya welatên din dema li Kolnê hezaran kes 80,000 kes meşiyan êdî dengê Kurda giha giha cîhanê. Di vê derê de bû ku Kongresa Amerîka, Koşka Spî, Pentagon û Yekîtiya Ewropa, Parlimana Ewropa hemû hatin serxet û dîtin ku Kurd ne ew xeba ew hêz in ku wiha rehet rastî şikestê bibin. Xaleke din jî em gereke bibînîn Îsraîlê di wê derê de dîsa pişta xwe da Kurda weke sala 1975ê, weke sala 1999ê, weke sala 2017ê û cara dawiyê jî 2026ê Ev cara çarê bû ku Îsraîlê ji bo berjewendiyên xwe ew bendewariyê Kurda lê hebûn, pişta xwe dane Kurda. Di wê rûniştina Fransayê de li hemberî bilindiyên Golan û axa deroziya li başûrê başûrê Sûriyê pişta xwe dane Kurda li hev kirin. Lê Kurda di qada xebata şer û dîplomasiyê de Planên wan jî vala derxistin û eger tu bibînî niha helwesta wan weke berê nemaye û hindek aliyên wan jî rabûn gotin şermeke mezin e bo dewleta cihûya ku di vê rewşê de pişta xwe bide Kurda. û bibe sedema çêbûna meşrûiyetê bo hêzeke paşverro ya weke Talibanê ku ew jî Colanî ye û El Qaîde ye û mîmarê wê jî Erdogan e ku salên dûr û dirêj e çi di şerê Xezê de çi hevkariya bi dewleta Îranê re tim û tim dijminê derece yekê dewleta Îsraîl bûye. Îro jî min di hindek rojnameyên Îsraîlê de dît hinde rewşenbîra şedîden li dijî wê pêngava antîdemokratîk ya ku li dijî berjewendiyê wan bi xwe ye jî nivîsandine. Yanî di dereca yekê de li ser erdê şervanên Kurd plan û projeyên hemû aliya Qeter e, Erebistan e, Sûriye ye, bi taybet dewleta Tirkiye û Amerîka û heta çavgirtina dewletên Ewropayî li ser heqîqetê, li ser tiştên ku hebûn, bûn sebeb ku hemû plan û projeyên wan vala derketin. Êca em hêzeke mezin în. Kurda vê carê li ser erdê bi bê beşdarbûna partiyên siyasî kongreya xwe ya neteweyî girê dan ve ev kongreya neteweyî bû sebeb ku Hêza gel wek hêza herî mezin a civakê, çarparçeyî, hêzeke Kurdistanî, bêy ku siyaseta aliyekê li ber çav bigire, banga xwe li partî û hereketên siyasî bide diyarkirin ve ev jî bû sebeb ku êdî ji vir û şûnda Partiyên siyasî ne ku stratejiya xwe li gor daxwazên xelk, daxwazên gel darijînin. Eger ne yê gelek gelek zererê bikin. Bi taybetî xelkê Silêmaniyê bi wê meşa xwe ya milyonî û ji van giringtir jî sebeba van tiştan e, ragihandina Başûrê Kurdistanê bû ku bi rastî wek cîhadekê li dijî ragihandina erebî ya ku seddî sed li dijî destkeftên Kurda li du aliya bû, li Rojava û Başûrê Kurdistanê, rabûn hemû planên wan berav kirin wek wek El Erebiye, El Cizîre, El Hedes evane Ji ereba dixwastin ku çi bikeve destê wan, çi bikin bila li dijî Kurda rabin bi awayekî ku heta miftiyê Şamê weke miftiyê Stenbolê çend sal berî niha li dijî Kurda îlana cîhadê kir, got qetla Kurda helal e. Lê miftiyên me jî hatine ser kar wek Şêx Meşûq Xeznewî hatin ewan jî vê carê bi fetwaya xwe Hemû mela û selefiyên ku dixwastin li Kurdistanê bi awayekî keyfxweşiya xwe li dijî statuya Rojava bidene diyarkirin, bi wan bangên ku Erdogan digotin evane kafir in, Xwedê nenas in, hemû planên wan jî berav kirin. Çimkî hindek kes hebûn ku alîgirên siyaseta Colanî û ya Erdogan bûn. Yanî hêzeke mezin çêbû, ew hêz çi care tarîxa Kurda de heta niha Ev hevgirtin, ev hêz çênebûye û bawer nakem jî ji vir û şûnda em şahidê vê hevgirtina wisa mezin bibîn bi awayekî ku dema em çûne cem Rêzdar Îlham Ehmed û Rohat Efrînî gotine me ev ê hevgirtinê em şok kirîne. Kak Şer, ez dixwazim hinek em dakeve nava meseleyên civakî, milet Çawa dijî? Çi dixwe? Çi vedixwe? Gaz, elektrîk, rewşa tu derbasî Kobanê nebûyî ji xwe li wê derê hê jî dorpêçkirî ye, derdekî me yê giran jî ew e, Kobanê hê jî di bin dorpêçê de ye. Peyman çêbûye. Normal Mazlûm Ebdî gotibû entegrasyon di nava vê heftê de dest pê dike û ev dorpêça ser Kobanê radibe ranebûye. Lê rewşa Qamîşlo û Hesekê çawa ye? Miletê me em zanin pir hatine, pir koçber bûne, te çi dît, çi nedît? Rewşa civakî ez mereq dikim. Ji ber ku çavdêriyê te hene wê dirê. Rewşa siyasî mala te ava te analîz kir lê tiştekî teknîkî ez dixwazim bipirsim îro bala min dikişîne. Ji Stenbolê, Enqerê, Îzmîrê hevalno hûn dikarin weşana me bişopînin. Aniha hevalê ku ji Tirkiyê, ji Bakurê Kurdistanê li me temaşe dikin, ji kerema xwe re sînyal bidin me. Wisa îşaretekî bidin me ku em bizanin hûn hene. Çunkî heqete ez kesekî ji Stenbolê nabînim. Temaşevanê me herî zêde ji Stenbolê û Amedê ne ana. Eger hûn ji Amedê, ji Bakurê Kurdistanê, ji Tirkiyê li me temaşe dikin, ji kerema xwe re binivîsînin. Peyamekî binivîsînin mexsed em îşaret, îşaretê bibînin. Baş e. Ji ber ku niha ez tirsim kekşar qedexeyekî dayne ser weşana me ji Tirkiyê ji Bakurê Kurdistanê em nikaribin. weşana xwe yani bigînin Bakur û Tirkiye ev heyf e zanî. Ama ez wê dibînim ku Sîverek, Stenbol her kes li me temaşe dike bê problem temam e. Xuya ye cîranê me hê jî em asteng nekirine baş e. Te çi dît çi nedît rewşa civakî milet çi dixwe çi vedixwe hinekî wisa behs zarok û nezanim dibistan jî sekîniye perwerde sekîniye tu hinek behsa van mesela bikî. Belê di di rewşa awarte de te dît perwerde niha carê xwendingeh tehtîl in. Ez bawer im hêdî hêdî van rojane dest pê kirine, bang dane sîstema perwerdê li Rojavayê Kurdistanê. Wekî din Niha dema tu behsa civakê dike gelek xal hene mirov behs bike lê bi kurtî li Rojavayê Kurdistanê binyeya fikrî yanî çi dibêjin xaniyê fikrî gelekî bilind e. Xelk gelek gelek zana ye, haya wan ji rewşa wan heye di van 15 salane de em dibînîn ku Şoreşeke zêhniyetê di mêjiyê xelkê de çêbûye. Xelk ji destkeftên xwe gelekî razî ye û ji hemûya giringtir huzûra jinê û keça di şoreşê de çi li serê çiya di meydana şer de çi jî di qadên civakî, îdareyên birêveberiya xweser de, di sîstema perwerdê de, di meselên birêvebirina şaredarî û kantona de, îdareyên de xweseriyê de em rastî bi rastî hindek pêngavên gelek gelek giring hatîn. Wekî din jî di warê avedankirina muesiseye de muesiseyên perwerdê yên hunerê yên civakî yên siyasî yên perwerdekirina kadroya bo meseleyên siyasî û ziman û weşanxane xwendina kitaba me dewlemendiyeke taybetî cuda ji Başûrê Kurdistanê dît. Lê xala nexweş ew e ku avedanî lê Rojavayê Kurdistanê gelek xirab e, cade ne baş in, rê û ban gelekî xirab in. Jêrxanên xizmetguzariyê wek mesela ceryanê avê heta niha bi dehan care ji hêla dewleta Tirkiyê ve hatine bombarankirin. Bûdceya birêvebirina welat kêmtir ji wê hedê ye ku me fikir lê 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 dikir. Ew petrola ku li Rimêlan û herêmên din dihate derxistin ancax têrî mesrefa navxwe ya welat bike bi qîmeteke gelekî erzan. Avedanî ji 1959 a bi kemerbenda erebî bi dest bi de bi destpêka siyaseta kemerbenda erebî re heta niha li Rojavayê Kurdistanê nebûye û di van 15 salane de jî ji xeyrî bi avakirina muesiseya yanî saziya ez nabêjim jiyana xelkê guherandin tê de çênebûne me li gelek ciya xaniyên delal dîtin, avedaniyên mezin me dîtin, bi şêweya heta Ewropa ema ne weke Başûr gelekî kêmtir bûn. Îcar di warê perwerdê de sê ziman li herêmên Kurda zimanên resmî ne, zimanê Kurdî, Erebî û Suryanî û her wiha Ermeniya jî sazî û dezgehên xwe hene. Di tevavê saziya de sîstem bi awayê serok û hevserokatiyê bi rê ve diçe. Kantona Cizîrê hevserokê wê xanimeke Asûrî bû. Em çûn me dîtin bo me gelekî xweş axivî me li ser Asûriya û eziyeta wan berê û piştî van 15 salane me pisyar kirin gelek razîbûna xwe da diyar kirin. Heta erebên ku li Hesekê ne ew jî bi awayek ji awayê digotin em zêdetir ji Colanî û Bişar Esed em bi Kurda re dikarin îdare bikin çimkî Kurda hinek rê û rêbazên demokratîk hene ku me di van çend salane de ew zexta ku serdema Bişar Esed ser serê me hebû me nedîtiye. Ema di warê yanî standarda jiyanê de jiyana meselen xwarine vexwarine elbete. Rojava weke Başûrê Kurdistanê nîne, sifreya xelkê ewqas dewlemend nîne, meaş gelekî kêm in, piraniya xelkê xwe xwebexşane di saziya de kar dikin bi pareyekî kêm, yanî meselen meaşê jornalîstekê televîzyonê de hefteyê pênc roj şeş roj tenê sed 150 dolar e. Ve eva gelek gelek kêm e ema xelk îdare dike. Bi nanê tirsî jî be, bi nan û penîrekê jî be, bi wekî dibêjin tiştekê sade jî be xelk debara jiyana xwe dike. Xaleke pir girîng ew e ku xelk bi axê ve girêdayî ye. Ew li Rojavayê Kurdistanê mesela çandiniyê dewlemendiyeke mezin e bo hemû Sûriyê. 70% genim û dahata hemû Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê ye û me ew zeviyên ku çav jê re yanî sinûr nayêne dîtin, me dîtin ku hemû hatibûne çandin û dema em vegeriyan li menteqa Dêrikê me dît şînahiyek, keskatiyek çêbûye hêdî hêdî genim şîn dibin û mizgîniya biharê jî me di wan rojan de yanî di 15 16 meha du da me li wira dîtin. Îcar xelk bi axivê girêdaye, li gunda huzûrek heye. Tiştê herî giring di wa seferberiyê de me ji pîrên 80 salî bigire heta zarokên 12 salî me xelk bi çek, bi dar, bi agir, bi awayekê me dîtin ku parêzvaniyê li bajarên xwe dikin û wekî din jî her erebaya ku diçû dikete kolanekê keçek an xurtek an du kes an sê kes dihatin digot heval hûn ku da diçin hûn kî ne ka bergeyên xwe nîşanî me biden û şansê me hebû ku hindek endamên müesseseyên me yanî saziyên me bi me re bûn em digerandîn em zû derbas dikirin. Lê wan di rojên ku li Hesekê û li Qamişlo hevdîtinên Mezlûm Ebdî û endamên din yên rêveberiya Xoser bi wan sed kesên ku ji Şamê hatibûn hebû, Kurda tam bi kontrolkirina bajêr û cade û saziya û derokolana ew hakimiyeta xwe ya wek welatekî serbixwe ku hindek biyanî ketibin bi seredan bêne welatê wan dane diyarkirin. Wa viya jî tirseke gelek mezin tevî susreteke ecayib nîşanî wan rayedarên dewleta Colanî da ku hatibûn li herêmên Kurda digeriyên ku qaşo întegrasyonê yanî de bidene dest pê kirin. Hemû çînên civakê li wê derê di kar û xebatê de ne. Ya xaleke din jî wek peyamekê carekê li vê derê min jurnalîstekî Tirk re di sendîka rojnamevanên Alman de em axivîn. Min gotê eger hûn pêşwaziyê li vê pêvajoya aştiyê ya rêzdar Ocalan nekin, dibe ku nasyonalîzma Kurdî weke volkanekê bi ser we de bipeqe û hûn zerereke mezin bibînin. Ji min re got tiştekî wisa ne muhîm e. Zaten nasyonalîzma Kurdî li Başûrê Kurdistanê di encama hevnegirtina du partiyên sereke û çênekirina hikûmetê û girtina parlimanê di encama nakokiyên di navbera Partî Demokrat û YNKê de çi nasyonalîzm nemaye. Digot min lêkolîn kiriye Kurd nifretê li partiyên siyasî dikin. Li Bakur jî Me Tirka bi siyaseta xwe me PKK fehs kir, me pêvajoyek dest pê kir û di wir de jî hîç destkeftek bo Kurda xuya nake. Li Îranê jî me ewqas alîgir hene ku em nehêlîn şoreşa jin jiyan azadî bi ser keve. Vaye tu yê bibînî jî Rojava Dîsa dewleta Tirkayê ku Colanî bibe hemû parçên hemû erdê Kurd. Êca dema ku wisa nebû Kurd bi sedhezara rabûn ewî rojnamevanê bo min peyamek şand bi Tirkî gote çok çok özür dilerim senin sözün doğru çıktı. Gotina te durist derket ez gelek dawa lêborînê dikem. Bi rastî me zerer kir û Erdogan û Hekan Fîdan û hemû rayedarên dewleta Tirkiye û welatên cînar yên ku di vê projeyê de li dijî Rojava û Başûr bi me re bûn, niha hemû ketine ponijînê û ketine şokeke. Mezin. Yanî vê carê bi rastî tiştê ku Kurdên Başûrê Kurdistanê kirin Bedran Can û temaşevanên me yên ezîz ku li vira me dişopînin, ked û zehmetê didin, wexta xwe bo me datînin, me guhdar dikin, em derbasî pêvajoyeke gelekî nû bûyne. Ronesansek di tarîxa Kurda de dest pê kiriye. Hewlêra îro ne ya duh e, Qamişloa îro ne ya duh e. Amed, Batman, Urmiye, Mako, Îlam, Kirmaşan, Entab û Istanbul bajara herî mezin ê Kurda ne ew bajarin yê ku duh hebûn. Ber wê hindê jî gereke em bi taybetî kesên ku karê ragihandinê dikin gelekî haydar bin ku ev destkeftane yek bêne parastin. Dudu ev germatiye berdewam bi dengê me, bi daxwazên me yanî berdewam be ew germatî ku dijmin bizanîbe hêza me, hêza herî mezin, bi mezintir ji hêza etomê ya bombên hîdrojînî wek hêza gelê Kurd di meydanê de ye. Ya sêyê pêwîst e di warê dîplomasiyê de Kurd li derve karê xwe baş bidene meşandin. Partiyên siyasî, serokên me, hereketên me û ewane haydarê hev bin. Tabloyê herî bedew eger tu bipirsi çi bû te vê carê dît, Ew kombûna Serok Barzanî û General Mezlûm Ebdî tevî Îlham Ehmed siyasetmedara me ya jîr û hevseroka Qesedê Rêzdar Rohat Efrînî û û siyasetmedarên me yên din wek Nêçîrvan Barzanî, Mesrûr Barzanî, Bavêl Talibanî li kêleka Hev bûn li hemberî wan paşveroyên ku Amerîka bi wan rabû, Îsraîl pişta wan bû, mîmarê wê têkdanê, wê dijberiyê li dijî me dewleta dagîrkera Tirkiyê bû. Serê hemûya bi kevrên çiyayên Agirûyî û Zagros û Helgort ket, bi ser neketin. Ber wê hindê jî pêwîst e ew kesên lewçe, ew kesên beredayî, ew kesên bêexlaq ku li dijî wan hevgirtinane carna tên behsê xiyanet û nizanim behsa hevnegirtinê û niza çi çi dikin, baş hayê wan peyamên wan rêbera bin ku em li kêleka hev dibînîn. Ji bîr jî neke di hatina rêveberên xwe sîstema xweseriyê Qesedê li Rojavayê Kurdistanê rolê rêberên Başûrê Kurdistanê bi taybet Rêzdar Nêçîrvan Barzanî gelek bû. Bi yek teyare wek heyeta miletekê ji Rojava û Başûrê Kurdistanê siwar bûn û hatin li Munşên hatine xwarê û me dît di ragihandinê de Çiqasî bala dinyayê kişand. Herî zêde întervîyo ji hêla ajansên biyanî, televîzyonên biyanî bi rêzdar Nêçîrvan Barzanî û Mezlûm Ebdî re wek du nûnerên Kurda re hatin kirin. Dengê Kurda bilind bû û ew hevgirtina Kurda bû sebeb ku nakokî di navbera Pentagon, Koşka Spî û wekê din jî CIA û Barak Tom Barak û sîstima Colanî dewleta wî ya katî pêk bên. Pentagonê ji Barak Tom Barak re gotibû temamê planên me hingî te vala derxistin dema ku Kurda di parastina Ew çend hezar DAIŞ'iyên li Kampa Holê hatin ku welatê xwe biparêzin. We we hemû plan û projeyên me yê li dijî DAIŞ'ê, li dijî hêzên paşverû, bi xiyaneta ku we li dijî hêzên herî demokratîk ên herêmê welatên Rojhilata Navîn yanî Kurda kirin, we vala derxistin. We eva jî bo we bo ayendê ne dîrok we dibexşe, Ne em ê wisa rehet li kêleka wê derbas bibîn û tu dizanî jî niha Gram yanî ew ê senatorekî mezin yê Kongresa Amerîka niha belê niha pê li ser nivîsandin û erêkirina destûrekê ji bo parastina Kurda li hemû dinyayê xebatê dike û bawerim ew biryar jî di Kongresa Amerîka de hatiye erêkirin. Mala te ava em dikarin behsa Rojhilatê Kurdistanê bikin ev demekî ez nikarim agahî bigirim ji wê derê. Hevalê min ê ku tekîliya wan hebû ji ber nebûna înternetê nikarim. Temaşevanên min ji xwe nemane. Hema hema bêje înternet ji ber ku înternet tune ye. Ez vê derê li statîstîka dinêrim. Ji Rojhilatê Kurdistanê, Îranê êdî kesekî li me temaşe nake. Tune ye yani. Berê di rêza çara pênca de bû Îran, Rojhilatê Kurdistanê anha tune ye. Qet xeber digirî çi hê çi tune ye. Hevan ez tenê tiştekî bêjim bibore. Hevan hûn dipirsin hûn dibêjin moralê te çewa ye? Hevan ê min ez ji îş hatime, ji kar hatime tenê westiya me. Moralê min baş e, tu problemekî min tune ye, problemekî min ê tenduristiyê jî tune ye, her tişt rêda ye û ji ber ku wexta min tune bû nava heftê de ez tiraş nebûm ewqas. Ama tu derdekî min tune ye ji bilî Kurd û Kurdistanê. Tu derdekî min tune ye. Baş e, Kek Şer Oramar, Rojhilatê Kurdistanê te wêneke agahiye bidî me kêfxweş dibim. Belê, Bedran li Rojhilatê Kurdistanê rewş hêşta awarte ye. Sedema ku bernama te nabînin ew e ku înternet li wê derê hêşta jî gelekî bi zehmetî tê temaşakirin. Di navbera Amerîka û Îranê de muzakire hene. 100,000 mixabin niha xebera dawiyê ew e ku Trump bersiva rojnamevana daye û gotiye em nizanîn carê hêrişeke sinûrdar ya eskerî em ê li dijî Îranê pêk bînîn an ne, em niha carê lêkolînê ser dikeyn. Lê ez bawer nakim hêriş çêbibe. Ji ber çend sedema. Sedema yekê ku dewleta Amerîka guhê wê ne li mesela mafê mirov û nizanim heq û hiqûqa insana li Îranê an Kurdistanê ye. Ew çira kesk ya ku bi qasî 20 û çend roja bû sedem ku înternet li hemû Îranê bê birîn ku Îran ew hêzên dijberî xwe bi awayê herî hovane qetliam bike, heta li hindek ciya mîtraloz bi kar aniye wek bajarê Reştê û behsa kuştina 50,000 insana dikin, eva dide diyarkirin ku Amerîka ku digot eger nizanim tu kesekî bikujî li dijî dijberên xwe rabe ez ê te şedîden tembîh bikim, eva rast derneket. Yanî çavê xwe lê girtin we bû sebeb ku di wê tarîtiya dinyayê de nêzîkî 50,000 insan li gor ajansên ku dewleta Îranê carna ji zimanê wan dişemite dibêjin, insan bêne girtin û kuştin. Carê hejmara girtiya belkî zêdetirî 100,000 ye. Li Kurdistanê du vilayetên bi taybetî Îlam û Kirmaşanê heta 2000 insana hatine şehîdkirin. Ji wane 1850 tenê xelkê Kirmaşanê ne. Li dervey du vilayetên Kirmaşan û Îlamê jî li menteqa Selmasê, Urmiyê, Sine, Merîwan, Seqiz jî gelek kes hatine kirine hedef, bi taybet kesên taybetî wek doxtor, mihendis, çalakvan, aktîvîstên xujîngehê. Li bajarên dervey Kurdistanê jî wek Kerec, wek Tehran, Isfahan, wek Hemedan, wek heta Belûçistan dîsa ew aktîvîstê Kurda taybetî bûne hedef û her roj hejmara wan 2000 kesa zêde û zêdetir dibe. Atmosferekî şer niha di herêmê de heye. Amerîka hêlekê gefa dike. Berdevkê artêşa Îsraîlê dibêje em di halê amadeyiyê de ne ku em xwe amade dikin bo şer. Wekî din ew kesên ku hatine şehîdkirin hêdî hêdî cinazê wan vedigerînin. Lê xala dij hemû prensîbên mirovahiyê ew e ku dema wek misal birayê min tê şehîdkirin bi destê rayedarên dewleta Îranê, eskerê wan, pastarê wan, îtlaata wan, ez diçim cinazeyê wê distînim, gereke bi milyarda perê Îranê ez bidem heqê guleya ku birayê min pê kuştine, ez bideme wan ku cinazeyê bidete min, ew jî heqê min nîne ez şînê bigirim an jî bi merasimekê ez wan wî şehîdê xwe veşêrim. Niha muzakire hene. Hêceta esasî ya ku dewleta Îranê dibêje dinyayê min ewqas insan kuştine ew e ku dibêje gardê cawîdan yanî hêzeke taybetî ya Mucahidînî Xelq û ya Seltenet Teleba hatine ew ketine nava xelkê alîgirên rejîmê kuştine. Yanî dibêjin hezaran kesên me kuştine lê bi hevkariya kê dibêjin? Dibêjin bi hevkariya Îsraîlê. Lê eva direw e. Eva tişteke ku dixwazin bi wê re ew cinayetên xwe veşêrin. Û wekî din jî di van kuştinane de bi sedan zarok hatine kuştin, bi sedan keçên genc hatine kuştin, bi sedan ciwan hatine kuştin û ji hêla din jî bi sedan kes niha kes nizane li kî derê ne, li çi halî de ne û yê yê vê dema nû re bi va leşkêrkêşiya Amerîka re te dît ev cara çarê ye ku gemiyeke mezin ya Amerîka ber bi Rojhilata Navîn ve tê. Yek zemanê 1991 zemanê şerê Îran şerê Saddam û dijî Kowêtê. Piştre 2001, piştre 2003 û cara dawî jî 2026 ku em niha dibînin. Carekê bi hêceta 11 Septembrê mesela Taliban û Efxanistanê, carekê bi hêceta şerê Xelîcê yê Saddam û Kowêtê, carekê bi hêceta têkdana Saddam Husên di 2003 de, carekê jî îro niha bi hêceta ku Îran welatekî terorîst e û welateke ku bombeya atom çêdike hatin û em dibînîn Rojhilata Navîn çi asayîş û rehetî bi xwe ve nabîne. Bi giştî Rojhilatê Kurdistanê yanî du herêm, du çar yanî pênc wilayet, sê wilayete de nakokî gelek in û xelk di rewşeke awarte de dijî, di wilayetên di du wilayetên Urmiye û Sine de jî hinekî rehetî heye ji ber ku beşdarî nekirin di wan demonstrasyonên ku li dijî dewleta Îranê bûn. Xaleke din jî ew kesên ku li dijî xelkê Îranê radibin li gor hindek jêdera hemû Ereb û Lubnanî û Şîeyên Îraqê ne ku anîne wek hêza serkutker li dijî miletên Îranê bi taybet Kurda li Kurdistanê sûdê li wan stînin çimkî dibe ku xelkê Îranê bi xwe yê ku dezgdem û dezgehên parastinê de ne, yên artêşê de ne, yên sipahê pasdaran de ne, îstixbaratê de ne, weke carên berê li dijî miletê xwe xelkê nekujin, nerabine ser piya. Ber wê hindê jî nîşan hene, belge hene ku gelek ji wan ji Lubnanê, ji Filistînê, ji Iraqê û heta hindek alîgirê wan ji Tirkiyê bi taybet li dijî Kurda anîne herêmê ku nehêlin ev şoreş bigehe encamê. Kakşar hevalekî dipirse dibêje zemanekî platforma partiyên Kurdistanî çêbibûn? Anha ew platform maye nemaye eger sibê du sibe Amerîka û Îsraîl êrişê ser Îranê bikin helwesta partiyê me yê siyasî gelo yek e ne yek e? Her bijî bo wê hevalê ya nizanim navê wî çi ye te navê ji got ez spaseke taybetî bipirsim. Erê Rênas gelek spas ev pisyareke gelek girîng e. Erê platformek ji heft partiyên siyasî çêbû. Niha ji wana pênc van di rojaneyê daxuyaniyê biden. Amadekarî hene bo şer li Kurdistanê li Rojhelatê Kurdistanê bo her guherandineke ku çêdibe li herêmê ew partî amade ne ka yê çi bikin çi nekin. Bi hev re di têkiliyê de ne, siyaseta wan yek e û berî du meha jî eger bê bîra te li dijî van tevkujiyên ku li Îranê çêbûn, li Rojhelatê Kurdistanê çêbûn dest bi girevekê kirin, hêza xwe nîşan dan û berevajî Hêza opozîsyon ya ku li Îranê heta niha nekarîne li Tehranê heta bazarekê jî naçar bikin ku li dijî dewleta Îranê dest bi grevê bikin, Kurda karîn li pênc wilayetên Rojhelatê Kurdistanê yek dest bazarê bidene girtin. Yanî di vira de ye ku hêza gel û hêza van partiyên siyasî. Di navbera xwe de hevgirtinek heye, haya wan ji hev heye, hemahengî heye, gotara wan ya siyasî yek e, diyaloga wan ji bo çareserkirina pirsgirêkê di bin sîwana eniyeke yekgirtî de nêzîkî hev e û berevajî gelek kesên ku xwestin Nakokiya di navbera PJAK'ê û Hizbî Demokrat û Komele û şaxên din, partiyên din yên Rojhelatê Kurdistanê çêken, bextewerane karê wan sernegirt û em şerefmend în ku di kanala te ya YouTubeê ya Adem Karakoçan û televîzyonên Kurda de em bûyn sebebek yanî kesên wekî me û bi sedan kesê din ku ew agirê duberekiyê xweş nebe. Hinek ragihandinkarê bêexlaq hene, ez hema vê peyvê bi kar bînim bo wan ku ji bo berjewendiyên xwe û dilxweşkirina kadroyê partiyeke Kurdistanê bo wergirtina meaşê xwe yê paketa û xaniyekî ku li Hewlêrê an Silêmanî an Duhokê danê hazir in bi hezaran kesa di navbera pkk û partiyê, partiyê û yekitiyê de, yekitiyê û nizanim partiyên din yên Başûrê Kurdistanê de an di navbera PJAK û Hizbî Demokrat, Hizbî Demokrat û Komelê de bidene kuştin ku dilê hindek kesa xweş ken. Lê sewiya rewşenbîriya siyasî, civakî ya Kurda gehiştiye astekê ku vê carê bi serhildana xwe, bi wê girtina xwe şeqeke wisa giran li rûyê wan kesa da ku êdî gor û gom bûn û winda bûn, kes nizane niha li kîjan cehnemê ne. Tiştekê din ku li vir dixwazim îşare pê bikin rolê ragihandina me gelek gelek rolê ragihandina me vê carê di seferberiya gel de li çar beşên Kurdistanê bi taybet Başûr û Rojavayê Kurdistanê gelek gelek giring bû. Sed heyf û mixabin saziyên me, televîzyonên me yên Ewropa bi taybet ew ên girêdayî tevgerê ne xwedî rolekî wisa berçav nebûn yê ku me ji hêla Awa TV, Kanal 8, Kanal K 24 û Rûdawê de dît. Heta li Rojavayê Kurdistanê televîzyona herî zêde tê temaşekirin Ronahî TV ye. Ema min di vî warî de min nedît li ciyekê kes Stêrk TV temaşa bike. Televîzyona ku nîva umrê me tê de derbas bûye, ez nizanim sebeb çi ye ku xelk wê televîzyonê temaşa nake û kesên bi tecrübe, bi azmûn, bi bi wek dibêjin xwedî pêşîneyeke gelek salên dirêj di karê ragihandinê de nebûn sebeb ku meselen Rojava Bakurê Kurdistanê weke Başûrê Kurdistanê bi banga wan televîzyonên li Başûrê Kurdistanê Ew jî bi banga televîzyonên me yên tevgerê li Bakurê Kurdistanê rabin ser piya, seferberiyê hembêz bikin, banga seferberiyê bibihîstin. Di vira de ye ku gereke birêveberên ragihandina me televîzyonên nû bila venekin, ew televîzyonên ku hene bihêz bikin. Di karê ragihandinê de mirovên bi azmûn bîne ser kar. Bikaribin xebera çawa dirust bikin. Çawa li dibêjin demara dilê xelkê biden ku tiştê dibêjin li ser dilê xelkê birûne ku xelk rabe ser piya. Çima televîzyonên me di tarîxa ragihandina kurdî ya satelayt de Televîzyonên pêşeng bûn, ronesans dirêzkirin di ragihandina kurdî de. Îro televîzyonên ku piştî me çûne, teqlîda Med TV kirine ya Medya TV kirine ya Roj TV kirine ya Stêr TV kirine, îro 1500 kîlometre li pêşiya me bin. Çima gerek e? Ez heqê min heye wek kesekî ku keda min di wan televîzyona de heye, ez wê rexnê li birêveberên ragihandina me bikem. Çima gihişte vê astê? Çima saziyên me li Ewropa enstîto ne, bi dehan nizanim komele ne, akademî ne qaşo nekarîn li ser vê seferberiyê van destkeftên Rojavayê Kurdistanê bi taybet vê ronesansa ku piştî seferberiya gel li du aliyên Başûr û Rojavayê Kurdistanê çêbûn, semînarekê bi akademîsyenekî Îsraîlî, Almanî, Îngilîsî, Amrîkayî, Ewropayî, Kurd, Ereb, Tirk re çêneken. Yanî enstîtu wexta dibêje ji bo zanist û lêkolînê dema tiştekî nakin wek maleke mirîne, wek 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 depoyeke mirîne ez dikarim çi bêjim ji wê çi navî dan me xeyrî wê hindê bijim navê giran gundê wêran an jî televîzyonên me jî zane yanî di van rewşane de pêwîst bû ragihandina me dengê Rojavayê Kurdistanê bibe ber erşê heftêyê esmana. Çi kirin? Çi ew kirin? Di temamê Rojava de ez geriyam yek cî nebîtin, yek cî. Ew jî zanîn ez demekê xebatkarê wira bûme. Me min Stêr TV dît. Wekî temaşa nake. Kak Şaredî ew ne ne problema me ye. Yani êdî saziyekê xwedî rêvebirên cuda ne. Mala te ava eger gotinê te dawî hebin em ji te bigirin ez pir spas dikim. Mala te ava tu dîrek ji Başûrê Kurdistanê ji Rojava vê geriyê hatî. Tu bûyî mîvanê me te agahî da. Ê min pirsê min ew qas eger gotinê te dawî hebin em bigirin em xatir ji hevala bixwazin. Gelek spas bo te bo temaşevanên ku wextê xwe danîn em guhdar kirîn lê ji bîr neken Yek, bi rêya ragihandinê parastina sinûrên ragihandinkariyê vê germatiya Kongreya Gel ya vê sedsalê biparêzin. Dudu, pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê bi wê daxuyanî ya encamê ku duh Tirka belav kirin, bê encam bû, guhê xwe nedenê. Sêsê, pêwîst e êdî Tevgera Bakurê Kurdistanê bi ewqas ked û zehmet, bi ewqas destkeftên mezin û dîrokî ji nû de daxwazên gel li ber çav bigire, daxwazekê bike. Sîstima ku dixwazin ji vir û şûnda bo Bakurê Kurdistanê, dayika Kurdistanê, Kurdistana mezin çi ye? Federalîzm e, xweserî ye, otonomî ye, serbixwebûn e, çi ye yanî? Gerek e êdî Em vê pêvajoyê derbas bikin. Turk tiştekî nadene Kurda. Turk min roja berê de berî salek û çend meha di Kanal Heşt de got, baweriya min vê pêvajoyê nîne yê şikest jî bixotin û şikest jî xwar. Bila hêza Kurda bo meremên vala bila neyê xerc. Kurdê Bakurê Kurdistanê tevgerkirî ne, di qada siyasetê de bi terbiyetkirî ne. Ev terbiyet ji rêberên tevgerê girtine, ji PKK'ê girtine, ji Dem Partî û HDP'ê girtine. Ev hêze hêzeke millî neteweyî ye. Em nabe wê hêza neteweyî ya bi qasî bomba etom û hîdrojenî bihêz ji bo meremên biçûk Konfederalîzma yanî temam min rêz heye dema wê nehatiye. Ema bo Komara Demokratîk em vane bi kar bînîn Komara Demokratîk çênabe ji ber ku aliyê miqabilî te hebûna te wek milet qebûl nake. Wexta qebûl nake tu yê çi Komara Demokratîk çêkê wexta dibêje zimanekê nenaskirî nabêje zimanekî yasaxkirî jî dibêje zimanekê nenaskirî yanî miletek tune ye li rû erdê ku bi vî zimanî biaxive. Tenê bi wî zimanî yê ku diaxivin tenê li Stenbolê 6 milyon hene. Di parlemana wan de nêzîkî 200 parlamenterê Kurd hene. Ew qas heqaret, bêrêzî, bêihtiramî bi dîroka me, bi sedan hezar şehîdên me, bi serhildêrên me, bi rêberên me êdî bes e. Wekî din, pêwîst e Bakurê Kurdistanê weke Başûr, weke Rojhilat bibe nefesek di her warî de bo Rojavayê Kurdistanê. Vê carê bendewariya ku min li Bakurê Kurdistanê hebû ku dikarîbûn wê volkanê yanî bi ser Tirka de bipeqînin, ew nasyonalîzma ku min behs kir, min gote ew rojnamevanê Tirk, dikarîbûn derbasî pêvajoyeke nû bikirin, bikin, Elbete ez wê jî dizanim Erdogan û Hekan Fîdan û Kalkîn û nizanim kî û kî di vê meselê re rastî şokeke mezin hatine û xeyrî çareseriyên demokratîk bi Kurda re rêyeke din li ber wan nemaye. Ji ber ku Colanî jî bi Îsraîlê re tifaq çêkir ew jî firotin. Ewên ku Colanî anîbûne ser kar, niha tifaqê wan ê sereke Îsraîl e. Eceba Tirkiye yê bikaribe bi Îsraîlê û Amerîka re? Wexta ku hêza dewleteke herî mezin a weke Erebistanê tê ew qet protokolê bi wan re îmza dike, serê xwe bo Îsraîlê ditewîne, Îran kete wî halî ku em dibînîn, Xezze çilê kirin. Pêwîst e em jî li hemû derya bidin ku tifaqên me, mutehidên me. Bo berjewendiyên me, li ber çavgirtina hurmet û daxwazên me yên dîrokî bi me re samîmî bin, bi taybet Îsraîl û Amerîka. Bi vê serhildanê re wek ku ez wek ronesanseke dîrokî ya vê sedsalê dibînim, Kurda sinûr di nava xwe de nehêlan, êdî hîç şermek nemaye, hîç perdeyek nemaye, hîç sinûrek nemaye ku em daxwazên xwe yên netewî dîrokî yên Simkoyê Şikak, Pêşewa Qazî, Qasimlo, Nemir Barzanî, Şêx Ehmedê Barzanî, Şêx Mehmûdê Nemir, wekî din Şêx Seîdê Pîran, Seyîd Riza û gelek kes û rêberên me yên din Cigerxûn û yên îro hezaran şehîdên Rojava û Başûrê Kurdistanê li hemberî DAIŞ'ê em veşêrîn. Em miletekî mezin în. Me êdî gereke bawerî bi hêz û îradeya xwe hebe. Me îradeya xwe li ser erdê di şerê 40 Axa de, di şerê Hesekê de, di şerê Firatê de, di şerê Qamîşlo de me îspat kir. Êdî dijmin Sê roj êlana aştiyê kir yanî agirbestê, piştra kir 15 roj niha kiriye bê sinûr û di demeke nêzîk de komîteyên xwesere ya Rojavayê Kurdistanê biçin Şamê di nivîsandina destûrê de. Eger em miletê Kurd li ser meydanê bi îsrar bîn, di di qadên xebatê de berdewam bîn, ew destûriyê bi berjewendiya me bê parastin. Navê Kurdayê bikeve qanûna esasiya Sûriyê. Eger navê Kurda kete qanûna esasiya Sûriyê hingê nikarin binivîsin El Cumhuriyet Erebiye Sûriye yê binivîsin El Cumhuriyet Demokratîk Sûriye. Eger ne navê Kurdan nekeve qanûna esasî yê Tirka jî li Bakur jî destkeftek bo Kurda çênebe. Daxwazeke min heye Newroz nêzîk e. Ji partiyên sereke yên çar beşên Kurdistanê ew e, bila karekê bibiken bi qasî mehekê dest bi kempînekê biken, 50,000, 20,000, 100,000 insana li hemberî YONê bidene rûniştandin daxwaza mafên xwe û çoyîna çend nûyînera bo YONê biken û li Parlimana Ewropa jî li ber deriyê hemû parlimanên sîstima federal ya Almanya Meselen ya Danmark ya Belcîka ya her dera ku Îngilistanê Kurd rûnin û bêjin êdî demeke nû dest pê kiriye em dixwazin nûynerên me bi li bi nûyneritiya me bi we re bikevin têkiliyê. Destê te sax bin gelek spas ku tu îro bûy deng û bangê me. Mala te ava gelek spas dikim. Hevalno ji bo we jî her hebin ji kerema xwe re ji bîr nekin. Bişopînin, bibin abone, bibin endam, me dî hûn çi dikin bikin em vê kanalê hinek mezin bikin. Xatirê we silav rêz.